Bismillahirrahmanirrahim. Selamu aleykum. Temaşevanên hêja şeva bixêr. Nêrîna rast dest pê kir. Piştî demeke dirêj bi rastî me hilbijartinê xeber dida. Ew hilbijartin bi dawî bû. 28 Gulanê hilbijartin tura duyemîn bi dawî bû. Ew rengê siyasetê îdî aşkere bû. İttifaka Cumhurê nêzî 320 seriya 320 wekilan dedi parlamentoyê de bi girt û serokkomar jî careke din Recep Tayyip Erdoğan birêz Recep Tayyip Erdoğan hate bijartin êdî 5 salê pêşiya me ji bo hilbijartina giştî em ê ser vê encama ku derket rastê xeber bidin. Di van saetê ku em tê de ne temaşevarên hêja li Külliya Serokkomariyê resepsyonek tê dayîn û serokê dewleta, serokê partiya, em bêjin mêvanê Serokkomar birêz Recep Tayyip Erdoğan li wê derciviyane. Li gor texmîna me di saetên pêş me de saet 10 da belkî di wan saeta da wê Serokkomar birêz Recep Tayyip Erdoğan hikûmeta xwe jî aşkere bike. Ji bo 5 sala ew kabîne ku em dibêjin alîkarê Serokkomar û wezîran ew ê aşkere bike. Ev jî ji bo raya giştî bi bala raya giştî ser vê meselê jî heye lewra di îxtisadê de nexwasim ev krîza ku me derbas kir ya jî tengasiya ku tê de heye û siyaseta dervayî welat, siyaseta navxweyî, mesela penabera wekî vê meselê ji bo Tirkiye muhîm in wêkî di pêş me de di vê hikûmeta nû da çi nav derkevin pêş li ser vê em ê hinekî xeber bidin. Mêvanê me vê heftê nivîskar û rojnamevan Abdullah Xavan. Kêka Abdullah em xêr hatin, serçavar hatin. Nav xêrê de bin birayê Fatih, qawet bişwerin. Xwedê ji we razî be. û gaveke din ji Rihayê jî lêkolîner Seyfeddîn Gündüz ew ê jî beşdarî bernama me bibe. Kêkê Abdullah bi rastî yanî ser hilbijartinê me pir xeber dabû di pêvajoya hilbijartinê da êdî bi dawî bû li ser encama êdî em xeber didin vê rengî çawa derket stratejiya İttifaka Cumhurê partiyên vê hêlê stratejiya Serokkomar Erdoğan çi bû kîja stratejî bû sebebê serkeftina vê hêlê ya Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan û pirsê li hemberî vê jî çima İttifaka Milletê hinda kir, çima Serokkomariyê Kılıçdaroğlu bi dest nexist. Em ser van mijarayê dî xeber din. Em ê hinekî van pirsa bersiv bikin. Pêşî ez vê pirsim encama hilbijartinê hûn çawa dixweynin çi reng derket holê? Birayê Fatih berî yani her tiştî ev encam tiştin riya me dan. Yani şehêdî Cumhur İttifakı jî û Millet İttifakı jî tiştînê dijî aslında riya me dan. Yani belki di dîroka Tirkiyeyê cara yekemîn bû hilbijartinê ma tura duda û çawakî piştgiriya kê dike û kî siyaseta xwe guherîne ya da hundirê 10-15 rojê dawiyê de ez çi siyasetê bikim wê kar bide. Ji ber vê jî hilbijartinek di dîroka Tirkiyeyê tura duda ve yekemîn bû ev jî heqetin tişkî ji bo millet jî cara duda gehere ser sindoqê û raya xwe bavê ev jî tişkî xerîb çêbû ev tişta jî medî. Fakat tiştê divê dera de yek jê bala min kişand ev encam anket di sinif diman. Anket ev tiştê dibêjin û millet pir gibi îtibarê dike ev encama jî giderket anket ne sebebê tamamê hilbijartin bi çi rengî be ev tiştê rê nade. Heta ev jî bu sebebê yani gidip pêş hilbijartinê de yani ev anketana belki hepkî de li gor
نگه راستا نتیجه انجام نابدن وی شکلی جی بو مینوکک چونکه گشا لگور مدیای جواکی لگور پروپاگاندا لگور تشتی قد هاتن گوتن و بیوه انجام ریددان yani hatta gellik anketa ittifaka milleta peşte redida. Gellik ittifaka Serok Komar Erdoğan o yani namzetedin Kılıçdaroğlu ama ben selam sen reddan divederade fakat medi 5 puan o nift fark divederade derken şiberve yekeşi denge ve kutbu birayı Fatih. Kek Seyfeddin jî beşdarî bername me bû. Kek Seyfeddin û bixêr hatin. Xêra Xwedê ve rehmet dê baviya be inşallah. Keke Abdullah gotina xwe kerem bikin devam bikin. Bele. Ez vêya dibêjim yani ev encam jê rêya me da yani anket ji îro pê ve hilbijartinê di gavkê bavê jê wê li gor heqîqetê sehê çünkü hakikaten prestîja wan divê hilbijartinê pir ket hatta nav milletê dibê ji îro pê ve em bi anketa tu baweriyê nayînin ev encam jî derket. Asya birayê Fatih tiştê pir bala me re dikişîne yani emîntiya tu bidin millet mühîme. Yani vadek vakta gittu bidin millet jî, sozê gittu bidin millet jî, binêvê gittu da negire. O derbasbûna te ad wî warîdî gittu nebe. O hakikaten tu baweriyê nede millet, tüm mana veya jî tu nebû. Yani wek tedî Mevlana hema digot çi hebe biraqebê û ez ê her tiştî bidim. Kê çi dixwaz digoşter? Kê çi dixwaz digoşter? Ji millet jî vî tişta digotin fakat millet bi vî tiştî baweriya xwe neanî. Ev hilbijartin belki mînoka herî mezin gem di ser vêyar bidin ev netîce gişhêla bajarê depremê giderketin erdhejandinê giderketin ev netîce vêya me da yani berê hilbijartinê jî me digot yani hêlkê digo ev xanyê we ev bînayê we xerabûne em ê çêkin û belaş bidin we êlhêla dijî digo nawala ez ê qismekî bidim qismekî jî ji wer bikim texsîd fakat tu wextal encama yani ce erdhejandinê bajarê wan dinere kişa tu dinere ki alîkartiya kê kir rayê kê pir derketin ê Serok Komar Erdoğan'dan derketin. Yani vêya jî de me re fam dike tu emîntiyê bide millet baweriyê bide millet ev vêya jî de hilbijartina de heqîqeten cîkî giran divê dera digire. O adawiyê jî ez vêya bêjim yani vê encama jî me fam kir ji vê hilbijartinê birayê Fatih yani aslında em dibên Kılıçdaroğlu em dibên CHP wenda kiriye em dibên Millet İttifakı wenda kiriye fakat encam rêda vana tenê wenda nekirine. Belki serî de em bêjin Amerika wenda kiriye, belki em bêjin İngiltere wenda kiriye, Almanya wenda kiriye û ê heremî em bibêjin Kandilê wenda kiriye, FETÖ'yê wenda kiriye ya da ev vanê piştgiriya wan dikirin çuqas odaqê heta em karin SİA'yê Mossadê wenda kiriye çünkü beriya hilbijartinê bana giş pişkiriya ev hela şeş kürsiya da ittifaka millet em bibêjin ya da Kılıçdaroğlu bibêjin kiribû evana nek wê hela tenê wenda kiriye yani CHP tenê wenda kiriye vana gişa wenda kiriye evya tê fam kirin ji encamê millet baweriya wê bi hinka nê ya da em ê bibêjin gituş alîkartiyê ji hundir diginesîne. Belê, Keke Abdullah hatibû dawiya xeberdana xwe di weşanê de pirsgirêkek derket em ê dîsa belê Keke Abdullah gotinê yani bu gerek de hundir de alîkartiye hebide derbide alîkartiye boş. Belê yani di xeberdanê xwe de Keke Abdullah we got anketan hin da kir bi rastî medya civakî jî hin da kir yani vî awe de binêrin çi gavê ku me medya civakî din hêrt sosyal medyayê din hêrt ji xwe ji sedî şêst heftê dihate gotin Erdoğan Kılıçdaroğlu ji xwe vê hilbijartinê qezenc kiriye dijbertiya li hember penabera wê siyaseta li hember muhacira ya jî koçbera wê jî hin da kir siyaseta di ser Hüdaparê de ku dihate êrîşkirin wê jî hin da kir siyaseta rüşvetê jî hin da kir yani tu werekê reka min aştara wezîrtî aştara deh wekîltî aştara alîkariya Serokkomarî vê siyasetê jî hin da kir yani ev siyasetê ku wiha rüşvet xistine navê tu rayê xwe bide min ez ê filan tişt bidim te evê jî milletê pê ewlehiya xwe baweriya xwe nanî
که سیفالدین و انجام چوا خوند يعني براستي ام بكارن بيجن ام دعوده في بيجن ايكو دنگير ايكو رايا خدانا كيدان بارتي هبه لهم بابا انسان حرمته ما هي يعني ام كسي ام رخنا ناكن ام اشتكي نابجن تشمر دنگير خدايا فلانجا بارتي فلانجا كسي ام تشتيان نابجن بس ام سر بارتيا بيشتغلن ام سر سلوكا بيشتغلن اردوغان بري بيشتغل دا ملت و باوري خب ملت ايته گو از به ملتی خود باورم یعنی بهتر لسر ملتی خود سیاست کاجوته پولیتیک خود لسر سر ملت آجوت گو پشکرتی خود دا ملت گو ملت خودی منه Kemal Kılıçdaroğlu emdilerin yani cümleler peve kiil pişivi hebu, kiil kilakavi hebu, rafi cepevi ki hebu emdilerin ve ki Abdullah Jigot Amerika jihebu, Fransa jihebu, Almanya jihebu, İngiltere jihebu, bana Suriye hebu, Fethullah Gülen'e bir FETÖ çetesi Amerika jihebu. Hatta kelam çene kharabi hebu, gişl du bana bun, gişl kilakavi bun. Gişa pişkirti dabun Kemal Kılıçdaroğlu ku buvaran yani. Kemal Kılıçdaroğlu ve bavarici seriyle mezun bu. Yani fad aynı da bu kişir dite bu az yani. Tabii de adiye de ji vaki kime got yani bana firma anketa bana medya cuvaki mebejim televizyonacı vanji seriyle mezun körüc. Bu çünkü çeşme jder vardı, avavi jder vardı. وانا حوجه کو ملت وک سربازه فرعون بر چاوی ملت انسان بترسین yani işte mezun kıya bakın tişetine heyi kıya bakın adve have de vakti ko evhel bijartin ve alikari arabi alemi bitirqaşiya milleti me ev işaçe bu yani tamamı fende wan berasti kharabun ayet bir adı bir wan keminek peş pervadani bu lebe xudetara ji keminek çekir bu ranek çekir bu xudetara xetre epra çekir ne yani mebe femkir havce am xabis berin rabbi alemi eviyek yadı da ya yani hakikaten çıki acebe mesela beriya ve dün mehberi se mehberi vakti ko ard heciya beriya ve abori tengasi de bu beriya ve حکومت آق پارتی کاری پر خلطی و بیشی پر کماسی و بیشی یعنی که سیاست مدار کی عقل بند به سیاست مدار کی پیشی سریوی بیا اوه لسرمان کماسی آق پارتی اوه کاربنا پر تشتا پر پیواب گوتنا پر تشتا گوتنا لمخابن ابدنرین سیاستا ترکیه özellikle بخصوص اپوزisyon Türkiye yani muhalefet Türkiye Kemal Kılıçdaroğlu o şu karavi o ebuanre yani gişa de beri payaj AK Parti ve garandın bera ev çarhab endami yani terokati evda pari o namda devanda. Bale. Yani tabii ki AK Parti teneye servi ardi. AK Parti o Erdoğan teneye. Şevu bro kalavan kirin yani. Aviyaji megobeki yani tade Müslümana bakın خرابی به مسلمان بکن کشتستیوان به اوی مسلمان هندا بکن لی امدنرین ربی عالمی وان چار انسان پاسپورتون ربی عالمی منیر مگوته بو اردوغان پاسپورت بو ملت وانا پاسپورت بو در و پارتیا دوزا آزاد چودا پارجیو اندام بیوان پاسپورت ربی عالمی جی اف ایریچا کوانا لوان و گرام بخیره بچه اوی ملت وان ناس کر tabii ki millet o nas kır haskaramet yani haskarama insan kadar millet. Abidina xode evhel bijartır dve encam vakti ki emdenerin per deri xireci bekir. Yani millet insan qanç idi nasdike. Millet tabii ki insan qanç nasdike ruyu var insana ji naskır. Benlerin var insana de sürecede be daha çına gotun. پر تشناش دبان هتا گوتن وانا اون وانا بن ابي وها بكن كو وانا ورن ابي وها بكن تشني گوتن كو عقلي ملب ناگره لتنري وانا كو كاتن مجلس تشتيك وانا گوتن تشتيك مبين كمال Kılıçdaroğlu o şurakayı گوتن
یک حبی راست نکرد یعنی ام چاوا بیجن وقت عسکره کی خو پر قوی بده نشاندن به از کارم 10 انسان به 100 انسان و سلاح مزید سویده به هزار گلر ته کی براشینه و یک گله کی لی راست نه هم اب مزنانتیاوی حلالته یعنی مرکز که بنه مزنه او نه عسکری کی مزنه و یک عدد اجی وان گله به هزار راشان یک جلی راست نهاد ام وی دبیرن و چاقی اکو لوان هاتی نشاندن اوان رب عالم و معفرت بله yani Erdoğan وكل كيفا خو نهرت yani Erdoğan جه خورونوش yani emdönlerin ayıbı Erdoğan partiyevi yek havin hatı kotur Erdoğan yani lejor da jrabi alemi bu khastana ancak çıkıva jirbatana بله براستی دسری پروپاگاندای کو د سر البجارتنی د دست پیدا کردن و چاخی موی تخمینی کربو yani Kılıçdaroğlu o ittifaka milleti PDV'ye به HDP'ye و چاخی HDP بو محتاج HDP'ye لبلی لالیه کیجی ناخوازه HDP دینه کلکا خو راست روبرو بره امبیجن وینه بده قمویه لورا اویا ام باش دزانن کو HDP نبده استیخو سیاست که نبده وی خو سیاست که جبر وی pozisyonu که چه واستندن پشتی که هدا پارێژی پشتگیریا Erdoğan بیان کرد و چاخی گوتن جبو که ام عیب HDP و شیرن جبو ام جرم HDP و شیرن که ام جی او جی پارتیه که عالیه کردایه او جی پارتیه که دینیه ام جی سروی ده لأردوغان خن يعني جي الاتفاق الجمهوري خن شو ما فيها بريجي قوتبو ما فيش تخمين كربو هناك يتسرفي ده سياسات خواستن باجون لي وكي كوا جو بري يعني برنا تبي تشتي كود قوتن جي درو دركتن مثلا خواندنا متنا صوندي قوتن اوين نخوينن مثلا بآليرة ببايراخيرة امبيجن اواوان هي ناخوازن جوي في بايراخي ناحبينن و گوتن ناخوازن خباتکاری پیرک ل او قاطع کلتی ده اودیوان هنه ناخوازن پیرک هبن ویدر ور حاصل وها هنک دروی کو دوری آخلا آویتن لبلی تفجی بنیوان والا بو وکی کوگو و سیاست جبوان دا هندا کرن براستی که عبدالله ام هنکی لوی آلیه بنهرن سیاستا کو اردوغان مشاند اتفاق جمهوری مشاند او سیاستی که چوابو چما اولهیه داملتی یعنی جی ام وی بیجن پشتی 20 سال کو وستیا بوجی اخ پارتی سر اخ پارتی ده کو ام بیجن رای هنداده که دناب ملتی ده pozisyonu که وی نخوشی تیزانین آخ پارتی دی وستیای آخ پارتی هنک تشتی نل ری هنه تیدا و مثلا اقتصادی اکونومی مثلا دپرم زلزله مثلا نخوشین افتف اقتدار با آوایی که وستان دیه تبی وی آوایی جی دیسا سیاسته که راست آجود چی بو شیفره و چی بون؟ Yani Birey Fatih şifre Amerika'yı bir şekilde beje aslında muhalefeti ya da Millet İttifakı yani bejin hel bijartına xoya liser tişkiya bakır. O ve agerlik çaraşı megot liser çuna Erdoğan liser düşmanantiya Erdoğan düşmane mi dostiye mi liser siyaseti ko rahatı bu avakirin tişki gibitin millet vadik bitin millet hakikaten tünne bu. Tamamı liser çuna Erdoğan, liser düşmanantiya Erdoğan, liser eme bibejin yani kişki ev bitin millet vadni bir rengi ne hatibun. Evajı bala millet dikşan. Bu tamam liser çuna viya tişki avadkin fakat tişki gvun şemer bibejin o gbaveriya mebe ya da ev ittifakya ve gva avakiri gvun ana lehev nakin o herkesi eme ben tişki gididwan evya şimletre yani xavi hat dedi tiştin insan vakta kudbeji merel hember xonlar mere xavite yani vaktu ne kelin o bedevi tişti ki tu ne kelin o bede millet ne karı buxu
yani tişkiyana şiv xavi be cembe çok az rengi hoş bir şey tünü karı bu ittifaka millet ev tişte avakir bu ser düşmanantiya Erdoğan hakikaten nek yani mere vakta yekik emi bejin tul mala xwe tu aval ekran adineri bir insan xavi hat şiber veji aslında Demstak Kılıçdaroğlu'dur ki heba inan bik ev tiştaya bistenda. Bela broke Fatih Altaylı meşhur. Yani sebep aliwi vabun yani sebebi ko bi dest bixeji hebun ji bo wê. Ez wê dibêjim. Yani Fatih Altaylı veya digo yani ez binav nakim digo yani gite çi danya wê dera. Te çi danya wir heta wî binav dikir kam nebêjim ki yani digo tu qala heywan ki dikir digo tu dên wir dis hev rayana bistenda. Yani 2 puan 4 puanê tu hindurê sênîkê o bide ber millet tu nebû dijital gor ve hepustin. Ama li hêladê siyaseta hat meşandin hakikaten bala millet dikşand. Yani wan siyaseta xwe bin li ser pîvaza û li ser betata ava kiribûn fakat siyaseta ittifaka cumhur û bilhassa Serokkomar Erdoğan bala millet dikşand. Yani yek jî çi ana pastakî li Türkiye'm veya kabul bikin birayê Fatih. Oldar hene. Yani kimlika Türkiye pastak Türkiye bik sê perçak jî oldarın. Evanê çepgir çer dikirin tilya xolwan kil dikirin. Tilya xolwan kil dikirin. Keke Seyfettin ana gu ew kesê heqoş AK Partiye aciz bubûn, şi teşkîlata aciz bubûn, ev niqaşiyet nabêna siyasetmedara jê aciz bubûn, şi belediye aciz bubûn, şaredariya aciz bubûn. Fakat ew kesê oldarê heqoz aciz bubû, tu nere hinek hatin tilya xwe li wan kil dikirin. Ev ya bu sebebe çi? Bu ev insanı oldar xwe kirin tek perçe. Çok az go kemani heb jî heyra vî insana nakeve pêşiya me. Heyra ev yaşmir piskirêka dernaxe. Fakat ev yê dite dibêje baweriya te re her bike bikim civînek dibe derab nabêna wan çû ev ya dilimik bu birayê Fatih. A da li ser ewlehiyê ava kiribû. Yani li ser ewlehiya çi bû? Yani herkî milletê nere ya li Sûriyê nere milletê Sûrî bi hezara bi sed hezara di nav me de ye em perîşantiya wan dinibînin em kêmaniya wan dibînin namûsa wan bernigat çûye perîşan bûn elbê dera. Ya millet dibêjî wala bine ev qandîl dibêje viya destek bikim. Amerîka tê dibêje divê dera kevim. Erdoğan jî derdiket ekrana digo binerin. Kî alîkariya vana dike. Ji bo ewlehiya we, ji bo selametiya we, ji millet re digo geribûn piştgiriya min dibû. Ev tiştana ji millet re gelkî mühimtir ji bihabûnê. Gelkî mühimtir ji bihabûna pîvazû betata. Millet gu heyra ki devlet her ji destê me. Heyra xaniye mi çû, ticareta mi çû, huzura mi çû, mala mi çû. Yani bihabûn hebe, tune be çi ferq dike? Adu da jî siyaseta Erdoğan'ı li ser ava kiribû, ev ya bû. Birayê Fatih, ev her du tişt pir bala millet dikşand. Ev her du tişt hakikaten wexta gitte da berhev ji bo sebebê sadece emere veya kazanç bike ev ya bes bu. O Asya jî ez bêjim birayê Fatih û xelas kim. Yani ki te û siyaseta xwe serçava kiribûn. Van kesanê di ev kesê gid hundurê millet ittifaqî di. Aslında Erdoğan ev kesê wan bihil bişirîne her raya bide hitabî wan jî dikir. Ji wan re digo ya Saadet Partisi yani ev kesê heqû oldar CHP ev tiştanî serêtete çawa alîkartiya wê bike. Ji milletê Kurd re digo ek alîkartiya HDP dikir. Ya digo berê we danî CHP zulüm kiriye li Kurda CHP'ye evan kesana ana de va tu hak û hukûqê gibi diwe tune. Yani siyaseta Erdoğan meşand wek birayê Seyfettin pir pirskirêk hebûn. İnan bikin yani siyaseta Erdoğan sedî pêncî qezanç kiribe ji sedî pêncî jî evana siyaset nemeşandin bu şekilde qezanç kiriye ji ber wê jî ev encam derket yoksa insanı 21 saliyet iktidarê de be o heqûz pirskirêk hebe o tu dîz here hilbijartinê tu qezanç bike hakikaten ev ya qazancık herî mesin. Belê, kekî Seyfeddîn ser siyaseta İttifaka Cumhur û birêz Recep Tayyip Erdoğan hûnê çi bêjin? Yani Erdoğan êdî veya tê qebûl kirin otorîtekî ye, mühendisê siyasetê ye veya tê qebûl kirin. Di her demada, di her hilbijartina da muhakkak siyaseteke ku li milletê dinhêre, siyaseta ku bi derdê milletê dizane dajo
د پیواژویا پروپاغاندا البجارتنی ده من جارکی ل میتینگا Kılıçdaroğlu guhdari dikir de vesayete de radyoya da le Çanakkale bu jimletera vaha dugo tırba yeki dedi Suriye Süleyman Şah tırbawi juye da ravandın anin dugo ez werim serokomartiye û serokomartiye bidin min ez ê dîsa tirba Süleyman Şah bibim ciyê. Yani îro çi derdê milletê bi tirba Süleyman Şah heye? Kî zane ku tirba Süleyman Şah derdekî ye ji milletê ra pirsgirêkeke ji milletê ra? Yani nizanibû civakê bixwîne. Lêberê Serokomar Erdoğan siyaseteke wiha dimeşand ku milletê jê fehm dikir wî jî ji milletê fehm dikir. Şîfrê wê çi bûn hûn çi dixwazin bêjin? Yani Erdoğan di serî de xwe di nav millete dibîne. Yani divê ez ji nav millete ketime. Yani xwe ferdekî millet yek wan dibîne. Ji ber qaseyê tu dinerî beriya hilbijartinê jî diçû di malê xelkê rûdinêj. Yani malê van insanê xizan, insanê feqîr, van insanê malê wan di varoşa de ne. Çû di malê wan çixwe rûdinêj. Çawan vedixwar, nandê wan dixwar. Yani cina milletê ji ber qaseyê piskirêkê millet zane, zimanê millet zane, zare bi millet raberûnê. Pevkî me kurmanca heye. Divê bi zilama re bi zaroka bi zarokê dibe. Yani kare her insana raberûnê. Her insana kare derdê wan fêm bike, bu re peyva bike. Lê Kemal Kılıçdaroğlu ji ber ki Tudî wî vada bû, tiştekî ew ê bide millet tune bû. Yani hem nizam bu biştaglı zaten ew kavîtinê, ew kabiliyeta wî tinê. û hem xwe ji ser millet dibînin, yani divê em di ser milletin yani. Efendiye milletin em. Di nav millet, yani divê em ser milletin. û hem jî tişkî wê bidin milletine bû. Ev her sê tiştê han kemasî de Kemal Kılıçdaroğlu de hebû. Meral Akşener ji ber wê qasê digot em navberdekî dixin wê karibe bi ser bikeve. Çünkü wê fêm kiribû ku vê dilema nikare bi ser bikeve. Yani yek bi zimanê xwe nika vê işê bevdû bizîvirîne ya dutaya xwe ser millet dibînin yani. Ji bo xatirê ku xwe ser millet dibînin van insanê ê ku baweriya xwe pê anîne yani wekî ku Fatih Altaylı got yani tu çi jî bî dira wê raya xwe bidinê. Zaten viya ji 23, 24, 25 ev denga heye yani wê tu çi jî bike wê wana dengê xwe bidinê. Lê bes milletê ê dinê, milletê ê vanê ke me bêje dîndar bin, ê milletê gel bin, ê milletê xizar bin, herçi bin. Hewceyê tu tiştekî wadê li wan bikî. Peki Fatih, milletê me ê Türkiye û milletê wekî dinê jî yani tebiatek wan heye çînan insan kesayeta wî yani şahsiyeta wî wilo qewî be wekte got otorîter be û karibe peyva xwe bide gotarî kirin millet ji wan hez dike. Yani millet ji di seroketî de ji insanê belenget hez nakin. Wele ku ev insana rast jî be. Wele ku ev insana qenc jî be. Jî hez nakin. Dibe ku vê insan tesê xwe masiyê xist gebiya wî be. Milletê me milletek wiha ye. Yani bi quvvetê bawer dike. Rebeno destê xwe jî li masiyê xist? Masa wî binê wala bû. Binê masa wî wala bû. Yani millet di aqîda xwe de, di mejê xwe de dibe ku yek insanekî ku tesê xwe masiyê xist gerek ê dor masiyê giş biya wî bikin. Binêre îro Erdoğan masa ku dor xwe ciwan dibû Erdoğan digot çê gişa biya wî dikir. Beş be biya wî digot tu divê çê wek peyê. Lê ku masa Kemal Kılıçdaroğlu ku dor xwe ciwan dibûn yani em vê jî bêjin di binê masê jî hinekî însan hebûn, li ser masê jî hebûn, dor masê jî hebûn. Yani Kemal Kılıçdaroğlu heya serê divê jî tesê xwe masê xwe nek em bêjin êk dor masê biya wî dikin ya biya wî nakin. Ê partiya wî biya wî nakin. Yani ev dinem partiya wî nakin şûnas zama. Partiya wî guhê xwe nadinê. Yani pir tişta em dinêrin partiya wî pir qîmeta xwe pê nedanîtin. Mesela yani program dinêrin beriya hilbijartinê medînî yani
partiye qasdi üyet xşunas dama. او وکیلێکی وی ji bo Qersê wî amade kir li Qersê ji bo bişxule lê derket got ez Qersê naşixulim ez ê li Stenbolê bişxulim. Erê ya vê vekîle wî jî berê seroketê İstanbul bû yanî. Gürsel Tekin bu ya. Gürsel Tekin ben. Yani ve insana yani kesayata koda şahsiyata koda CHP'de civi giringeşi. Beli. Yani partiye bir göğenedan de. Tabii ya da dolayı vakit Erdoğan gote yani van masaya le dor civandı bun. Mevcudun Deva Parti, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Partisi bana bir rut kırdın yani. Yak rayak kola tabii dehem milletvekili, çağrı milletvekili jestandın. Yani millet vecid bini yani. Beli. Bini gibi insana yani tu kabiliyeta vitene ki sarokati Türkiye beke tabii Türkiye'ci sarokati de tamamı olarak ki ve şey de ne ditin. Ama ve şad Erdoğan dibinin. Yani de Erdoğan bir miriya khoji cesabuna bir hadra kaçırdı. Başa. Yani kemasya Erdoğan'ın bebecin yani insanı dor khozi per bir sene kanç. Ama da bakarna Kuban internet istediği için daha istediği pejine tandana yani ne diyeceğim. Beli. ما قسمێکی هەلبژارتنێ خەبەردا ئەنجامی هەلبژارتنێ خەبەردا ئێدیێمێ پێشەڕۆژێ بنێرن ئەردوان ئیرۆ بە مەراسیمێکە بڕاستی بە ئیحتیشام بوو دەست بە وەزیفێ کرد مەزبەتا خوستەند هەم لە پارلەمەنتۆی سۆندا مەتنا سۆندەی خوێند هەم ژی لە کولیێ دیسا رەسپسیۆنا خۆدا سەعاتێ پێشمەدە وێ حکوومەتا خۆ ئاشکەرە بکە Keke Abdullah yani hinek nav derketin yani yaji rojnamavan agahiye kustendine gori xwe hinek malumat astendine aşkere kirin lebelehi rast van nava em nizanin Erdoğan hükümeteke çawa wê ava bike wê nexasim di ser kîja meselê da وها زيادتر بسكنه اقتصاد مثلا اردهجي مقدورين اردهجي مثلا اوبراسيون دروي ولات سياستا دولتين جيران تركيا مثلا توغيه مثلا غازة طبيعية بترولية يعني پر مجار هنال دستويدا خصوصا وي كيجا مجار دركبه پیش يعني كيجا ناف سر كيجا سياسة دركبه پیش يعني براسي تجي قلت ساعات دو قابينجي كيجا نافن قالك نافتين اشتغلاندن ايرو فقط فيا مرد بين معلوماتي بارلمنتو بلي بو د بارلمنتو فيا بالا مكشان يعني اف بارتي شسدي 65 giş milletvekiliye nühbun. Yani şesedi şesupinç hakikaten parlamentok meclisik nüh ve devlementik yani ben kafsa gire naate siyaseti beri de AK Parti meşine. Aslında veya da kabine jedemdi benim bala khubedne yani bakan bun giş bun namzeti vekili ro bunu vekilci ve her son bukun yani dühndrevan düse hava vek veziri tendürsiye Fahrettin Kocaman evana çend hab hiştini edigiş bun vekil hadi polisat iştağlandın çend hab nav dibe bana belki vegerin vek polisi akar vek Süleyman Soylu evana be belki ben vegerandın fakat de kabine jidi mere famdiki guherandinik be umumi heye belki düse habşe beredminin hinki giş nüh de AK Parti'de o da bengaha meclis seru Komar Erdoğan'dı daima nubunik hebu. Ev nubun ve çebine ligor sualata gellik mijarhane fakat götü beşe sehab mijare ge iro da ajanda vandı. De sedide çiye eskarım veya bebejim. Yani da ajanda vandı yeka herimesin abori heye. Bu ça abori heye. Bray Fatih Beriya halbjartine hükümeti seru Komar Erdoğan gavni ditbar hatın avetin. Yani aslında aboriye bir bar gavin hatın avetin. Yani bahsa mamurat ki maaşı hendik ve çok asbı bistudu. Ne var? Bale bistudu ya. Bistudu hazar. İroya emekla bahsa haftu nivatikin dbezi veciz edebikim. Teder xısbın bisat hazara insan emekli bu veya barikiş hükümet yani.
Şelkede depremzede heye aslında vakta tüllediner veya merekişa tahmin dikir pişti hilbijartine duvarı aboriyedi barki giran liser pişta hükümet edimine. Aslında iro Navi Mehmet Şimşek vakta derbastı ve a girin gekşüve deradı. Gavege düşbu hündürü piyasaya rahat bike. Çünkü aborik gave iro be avetin gün piyasa hündür rahat neke hakikaten bahabuni ji o nikaşi ji o dolar o zerji ve pirzede be avej ve barik liser millet bimine ana hesabu kitabı AK Parti'ye o kabine yekce liser aboriye. Adu da birayı Fatih. Keke Abdullah un derbasi adı diyan evin ez pirseke vahaji tehmin rojeve yani mesela iktisadi evka girane diser naveki de bitene siyaset bir ajotin gelo çıkar raste yani Mehmet Şimşek merveki hejaye camereki hejaye de hükümeti AK Parti de disa wezirtiye iktisadi kiriye ekonomi baxani پر بکیره لبلی وها وک تدی سال 2000 دا مثلا کمال درویش هبو وک خلاص کرده هات زانین لبلی هات تشتکی پیک نانی البت اف هر دو تشت هر دو مناک نه وکی هفدونه لبلی پر زیده نای روجه مثلا مهمت شمشک yani وکی کو پشتی هلبجا yani پشتی ناوی وی د وزارتی ده به aşkere kirin ve ki kusibe emravın iktisat her tüştevi ketiyari ve haydi tefhami. Na birey Fatih. Ana tiştince hani gave gitti avetin yek asliye yek ja psikolojike. Anata xwazdi bejim yani hana Mehmet Şimşek psikolojike. Çünkü Mehmet Şimşek de derbasbuna vezirtiya xoya aboriyedi hakikaten sınavık baştayı. Ve hatta hem de sahid şehla muhalefet jidi, şehla iktidar jidi, şehla millet jidi. Vakta ki bahs zikir bahsa Mehmet Şimşek dikir yaduğum Mehmet Şimşek şubo çiş vazife abetin ve çağ ve be balave Mehmet Şimşek derkati bu beyanat tıkda bu. Go çati dulopatke. Çati dulopatke yani aboriye duve deradı henek derketin ya go çağ ve çati dulopatke duve deradı ev şu vazife hatı bugün. Yani hakikati dugole henek avda şartın beli. Ve şartı bu. Şüber ve o psikolojik etkiye hebe, de piyasede ve hebe hakikaten şey beri helbijartını yani vak dolara vak euro yani prizede bu piştige encam derket bir sero komar ve kazanç bu kupe ve ebe sekin. Fakat ligor kanaata me duvarı aboriye de gavni ditbar ne avetin duvarı kındı yani vakti kındı ve bahabinu disben fakat vakti direjdi yani sal ke 2 salada ebe tesirik pir mezin ve çebe ve debe geman çebe ebe psikolojik Mehmet. Adu da bre Fatih at khazımız ve abejim dimaka kanun neşidi ve gavim be avetin şibo çez ve abejim aslında da diroka AK Parti'de 21 salaya maka kanuni sivil yani anayasak sivil ge hata ana ava ne buye veya gemaniş AK Parti'ye o belki gemani her mezini aseru Komar Erdoğan çünkü de helbijartına gışadı veya gotiye hatta iro mazerata iro reddan ya da emdibejin ya da siyaset baldar gilledinlerin çubuk gemanya ve ere parlamentoya de meclisede belki ek pişkiriya ve pırбıkrana jmaravi şbo maka kanunik sivili ya da anayasak sivil gnebes bu devi varide belki ev rexneye seri komar düşün zede cinnet kert. Fakat ev anühdü bir Fatih ve meclis anühdü ve parlamento anühdü nigni nühçe bun. Ev nigana çine MHP malume ve vekili ve zede bun. AK Partici nezikiye xwestendin. Fakat şi hindi veya mesela yeniden Refah Partisi'ye şi hindi vanave Hüdapar heye şi hindi vanadı Dühündüre Millet İttifakı iro bahsa kabine dikin Davutoğlu heye, Babacan heye, Saadet Partisi heye tülvana jidinere de bername vani partiye de bahsa yani anayasak sivil, maka kanunik sivil bahsa vedike. Hatta az veya jib bejim bir Fatih İyi Parti nikaşa vedina bila CHP'de nikki ve aslında hela MHP belki de maka kanunik nühdü az sivildi ya da anayasak sivil emşerdi bejin dur devji pişkiriye bakış şüper ve hükümet o ev kabina nüh
ez dibim hesabê wanî dudayê gibikin li ser veyayê çünkü Erdoğan ji 5 salê de pêve got ez nema dibim namzet zaten kanun jî ver müsaade nake millet bi çê li pê xwe hiştiye. Asya jî bi Kurtayê bibêjim ez xelaskim birayê pat. Asya jî mesela Kurda. Yani ez dibêjim di vî 5 sala de mesela Kurda o pirsgirêka PKK ve şev biqetînin. Eveya jî îro hem millet jêr hazir e û bilhassa rayê HDP gille heremê gidaketiyê jî eveya ve fırsetek zanibin. Aslında dinamok heye. Nikek heye ew dînamaya jî îro kî behsa wan dike di bernama ve dike derbas dibe dibe zimanê Kurdî fermî bira vê duyemîn yekî wek Hüdaparê heye fakat ne ser Hüdaparê tenet. Ev Partiya Kurdî de hene, sasiye sivîl hene, ev kesê di nav millet de gitên naskirin ev şer bin qenaat önderî hene, belkî lokomotiv Hüdapar bi ji ber bernama wê dike veya derbas dibe fakat konsensüsük ew bingeha wê heye ez tiştê dibînim di hundirê vî 5 sala jî diwarê Kurda did mesela Kurda de o pirsgirêka Kurda belkî ji hev biqetînin pirsgirêka PKK ji hev biqetînin û çareserî ji vê meselêr ve bêdîn belkî ne bi navê çözüm sürecî digotin çareserî bi navkê de ez dibim veya jîr ve gavin bê avêtin sê hebê tiştê parlamentoyê di meclisê de bêştexilandin em behsa vana xwe siz bikim. Belê. KK Seyfeddîn şeş heft deqe wextê me heye ji bo navberê. Parlamento êdî ji xwe wê rûnê û dest bi karê xwe bike. Li pêş hikûmetê, li pêş îdarê çi mesele wê derkevin pêş li gor we jî em gotinên we guhdarî bikin, kerem bikin. Bi rastî beriya kastekin bernamê milên hêr Tirkiye bi çê xwe de 2021 de bi çê xwe de 180 milyar TL faiz daye. Perê xwe faizê. Belê. Yani bi çê xwe ji sedî 27 perê top kiriye ji sedî 27 dayî faizê. Ev ya pirsgirêkekî gelekî mezin e. Yani em dibên memûr raya maaşê wan ew ê kêmasî bibe 22 ya millet qelaviya dike. Ev ya ne perekî pir e. Ev perê ku tê faîzê tê dayîn hewcê em ya bibînin. Perekî zêde bilind e. Yani ev perê ku didin faîzê em bidin memûra ji bo xatirê ku milletê me fêm bikin wê her memûrekî maaşî kêma sedî tune be. Yani o qasî perê me dereş faîzê re. Belê. Vê fêm bikin yani. Perekî zêde yani ji bi çame 27 ji sedî 27 dede faîzê re. Yani çariyek di çeş faîzê re. Çariyek zêdetir. Sedî 27. İda ji bo çê qala Mehmet Şimşek dikin dibe hîvî heye ku vê insana aboriyê tê xerrê yani. Belê. Çünkü perekî zêde parametre berhewa. Perekî ku em bi keda xwe em bergiyê xwe didin devletê û devlet jî perê me dide faîza. Eger perekî pir yetide eger em ya fêm bikin. Hewce ye hikûmet viya berxwe dibîne. Dibe yani wekî ku kekê Abdullah got ji bo xatir ku Mehmet Şimşek gotibû ji jor de av dine xwe te sevê peyva wî ew kewtan dibin. Îro em dibînin yani ji sedî 27 perê te here faîdê re ev ya pirsgirêkekî gelekî mezin e. Yani em radibin em dibên bira van însanê astê ücret maaşê wan çi qasî be. Em dibên bira memûr maaşê wan çi qasî be. Hewce ye em van tişta ji rojeva xwe dixin. Tek rojevek hebe gerek yek faiz be. Em xweşik faîdê çawa xelas bikin. Em hêvîdarin Mehmet Şimşek bi kî be. Ew ekîba xwe ku were vê milletê me ji vê faîdê xelas bike. Em divê hêvîdariyê de ne. Ya doya Erdoğan vê tiştê gote got em êdî em dev ji rengê xwe berdin yani. Em dev ji cudatiyê xwe berdin. Tu evî ez evim ew ev e em de jan tişiyan berdin. Em xwe bikin yek em hevdû bicivin. Em hêza xwe quweta xwe bikin yek. Yani bi rastî ev milletê me hewce ye ku bi destê hevdû bigirin, bi hevdû bihesin, hevdû bira bibînin. Yani van siyasetmedarê din ji bo xatirê ku rayê ji millet bistînin renga dixin nav millet. Millet ji hevdû cuda dikin.
دبي كي رايح بدمن او ايدن شتر كي بمربه او اي باش او يعني اف زمانه كي خطرناك زمانه كي تهلكليه زمانه كي دشمناتي يعني ايدو احتمال كي باب رايح بده جيكي كر باب خو بده جيكي دي باب رايح بده جيكي يعني ام نكرن في مال باتاج هدو بقتينن بكدش من يبدو حقيقه تنجبت اشتهاره يعني اردوغان بيتشي قلت ابو حوجه ام رنگي خو ام جداتي خو بدن اليه كي ام قش هدو ببن يك ابيا ترجرينج يعني حوجه ام اب خويناك مبتي رجاندن ام بيبل تكراندن يعني çünkü emden çuqati em bav dikevin birka Amerika tecrübe çuqati em bav dikevin birka Fransa tecrübe birka Almanya tecrübe yani van devleti ki silah proşeme birka van tecrübe yani havce em veçti em akunak yani بله em reyne dematışta yani idi millet xwe behevdu behathine o ya siyasi yani anayasa yaka ku millet duxaze em wê çêbikin ab anayasa ku niha li ser me hukmê wê heye ji bo xatir ku milletê me fêm bike ev peyvşkê dertê ya Kenan Evren malum 1980 de darbe li ser milletê me kir ew dibên bi sed sêsed însan hatine kuştin li mixabil em dinim hezara însan hatine kuştin bi hezara însan te kuştiyê te bi zorên çadaya qebûl kirin و تقانونك ما كقانونك دختي تقولي افيا هنا قبول بك من اجي مجبوري قبول كيه يلو بنا رئيس تشلو سي صلاح حكمي في انا يصح حكمي في الكلمه قبول كرم يعني حوجه ام خجبي بندا خلاص كن ام خجبي زنجيره خلاص بكن زنجيرك بنجي ما قريدانه زنجيرك بسري ما قريدانه زنجيرك بسري ما قريدانه والنهي ام ريب مشن يعني اف ما قانون تشتكي وهاي كي بالنجيم ملات قرتيه بالتسليم ملات قرتيه بالتسليم ملات قرتيه ملات نكر خطاب بده ملات نكر خو أكبك حتى أب ما قانون السلام هبة وأب دجمناتي دام ملات هبة يعني قالك أنا يساك نورة ما قانون نورة كل ملات هبدو دجمن قبول نكن يعني أب سيستم إنسان دين في دريان يا بله حوجة أم في دانبن إذا حوجة أب ما قانون بيجو هرتنجي سريع حياة بني مادة أول حتى مادة تالي yani kes ne bece çarmada kes ne kadar xabuk ne çıkı hatın değil. Nuye. Yak insan çava xonu dike çava günahı kul seviye giş xuda bece tövbe dike bere xuda Rabbi Arabi de ya Rabbi mete tövbe mi giş de günahı haberda. Havce ev ma ke kanuna ki günahkar ama bejin her növ xarabi tedheyib ama gişi bavişin çıt xarabi mi gişi bavişin ne ki ama bejin tülbeb sakına edene bakış bu çıkı hatın değil. باقجي جسري حياة بنية يعني شوا دسمجة مثلا شرعات دبي يك إنسان كنت دسمجة مثلا قلت دلاشيوي ده قالك يك جيكي زوان نبينا قالك سري حياة بنية قش بيشتن أب دولتها آن ما قاقونك يك نوشي قالك جسري حياة بنية قش بيشتن تو جيكي وي زوان نبينا ملت قرب بهنا خبستين يعني باش HDP و YSP ياجي اوجي يكج عاليه هنداكرايه يعني دناب خدا اوجي انها من نقاش كيدكن جاليه كيفا شقنديلي بياناتين جاليه كيفا دميرتاش كود حفصه دل سر سوجي ششو هفته جوتمه بيانات عنده دوي من بارتيا خوي خاص كريه اف ريا كونت دان نري كراست سياستا كون دمشين النوسايه من قوتيه من بكن نامزد و قبول نکرنه جاریه دن دیسا HDP بیانات هات گوتن دمیرتاش تشتکی وسان نگوتیه yani hevdu derewandin hevdu dijberi hevdu beyanatından uş xam zanin ku de hilbijartine de jî de puan daketin xwarê yani milletê Kurd jî êdî buwan ewle nabe lêbelê اوقا هگمونیکی دانینه سر ملت لهمبر دجبرتیا اردوغان دجمنانتیا اردوغان زدی سریا هشتاد رای گرتن نزی 6 وکیلان گرتن لی ام دنیرن روی وان ناکنه لورا ملت او قردیا کدایوان ایدی هدی هاتنه داویا و قردی ونوید شواد خوینن Rastı Biray Fatih vakti Kerem Kir aslında sıfreş ortaya grabu bebe herkes herkes suçlar bıkı. Yani eme ben gıbser ketana o iro eme ben ittifaka millet kazanç bıkıra
ya da Kılıçdaroğlu kazanç bıgra bağır bu keski van rahnana netkir. Hatta az veyad beşmedim şurovi İran'da televizyona godardıkın em dibin belki jivanana meşru ve godar bıkrana. İro şehla HDP jidi, şehla CHP jidi, hevdu suçtardıkın ya da şehla İyi Partiye jidi, hevdu suçtardıkın aslında Birey Fatih mim kejit edihelin. Aslında şüre xwekişandını fakat ev şürana şiber hilbijartinek heremi heye. Heşneh mehedi hesabı ve dikin şiber ve ez baver dikin ana CHP belki diser Kılıçdaroğlu diser teşkilata dıştına dibeje ag hakkı HDP dibeje ya da pişkiriya işte PKK guvan kiriye evya bi zaman ki Kurd be hatta televizyonu vardı evya nabinin. Şubuçe çünkü hilbijartinek dil peşiye heye evzanın ya HDP ya da İyi Parti'de İstanbul'da pişkiriya var ne ki ev şaredari jüveş desteği var dehre. Da Ankara'da pişkiriya var ne ki ev jüveş desteği var dehre. Şiber ve yani güçlüğü kışandınıcı aslında evdu suçlardıkın fakat şehela dedi hesap ki hilbijartina heremiji aşare diyarajı dvedera dedikin. Dverdi çi derdik ev meydanı. İro ame bejin televizyona gışat çi teşteğlandın. İşte koltuğa Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu de bir şey berdi de bir şey bernedi. Halli gor ve kabini aslında Kılıçdaroğlu kesinlikle garibi şu eder aderkışı. Bu çünkü vakti avi Muharrem İnce de pırskirek derketti. Bu çubuğun kurultayı aslında Muharrem İnce bir oyunu hindik vendakiri bu. Ama duyu vakti de ev kabine güçlü derveşti bunu. Ev kabina derve maye o ad hündürdü maye ed hündürdü güç Ali Kartiya Kılıçdaroğlu dikin. Aslında Kılıçdaroğlu ligor ve kabineci bir idare be ki idare ne ki evya ne beli şiber veji bir vakit işte gitti god HDP dinabena xwede ya da vakti go beyanatı ki Salahattin Demirtaş aslında rengi hin düştür ve gıbıdana fakat şehir kedi İyi Parti heş herkedi HDP heye evanaji tu binere hesabı van helbijartına peşiyetke. Bir de Birey Fatih ser ittifakı yani ev per bağlamı dikşine ana herkes de bir çardı gulane hicde gulane de fahya çebuş hep bela buye. Fakat tu dinere deri kişi vekili değilin. Şu boçe eşhelkede aslında Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi yani dibe çava birayni hendik me hakuş xor vezir vekil bi dest kirin dibe belki em çend hab beledi jî vederade bi dest bikin şiber ve ew şûrê aslında tamamı partiya kişandını bilhassa şela HDP û CHP de nevi kişandını hilbijartinek were li piyasê tuneba hakikaten tablo gelki mere gariptir bidya bilhassa CHP duvi varidi hesabı hilbijartira İstanbul'u Ankara'daki o duvarı HDP'de nerm dibeje HDP jî tesira vakti jî bu an millet yani beri xwe gidabûn CHP û vê stratejiya wan jî hilbijartin güwenda kirin İstanbul'da sihab namzetê wan hebûn sêste heb giderxistin ji wan sîhabî yekî Kurd wan ditune o giray jî hindik kirin divirdi hakikaten şehla millet jî lêpirsiyanek heye şehla milletê Kurd jî lêpirsiyanek heye duwarê HDP'de ev 2 puan 3 puanê wenda jî kirine hakikaten di pêşerojê de rasta siyaset kem nemeşînin ez bawer dikim belki betir jî o gelki dijî dakeve. Bele yani meseleya namzeta nîşandana namzeta ku milletê Kurd wan naz nake ji xwe te em bêjin ji bo milletê Kurd ya ji bo meseleya kêşeya Kurd ti xebateka wan tune temamî çepgîrê Tirka ku girtine destê xwe HDP ev ji aliyê milletê ve jî tê xwendin û vî awayî ji xwe rexne dikim vî awayî niqaş vê derê dertê li hêleke din jî hilbijartinên mihellî hene heremî hene ew jî pêşme de wê rengekî çawa derkeve dîsa di vê hilbijartinê de ew namzetê tîpê Türkiye İşçi Partisi ku dibêjin di lîsteyê xwe de şandibûn
parlamentoya juan jî golekî xwarin ji wê derjî îxanetekî dîtin li gor xwe yani vê jî dîtin ku erê kîja partiye çi biçûk çi mezin yani CHP jî bu an ra îxanet kir ya jî rengekî bu an ra neda yani mervekî wekî Serokê Partiya Zaferê Ümit Özdağ ji sedî du rayê wî hene rabû Kılıçdaroğlu ra protokolekî çêkir lê HDP bi HDP ra rengekî neda rengekî neda yani eva hûn jî li kêleka me heta vê înkar dikir ew nebmerane bi vî awayî dixwest ji medyayê bireve ser vê meselê de ev jî ji aliyê millet ve milletê Kurd ve hate dîtin kekê Seyfeddîn hûn çi dixwazin ser vê mijarê bêjin yani bi rastî însan bi yekî re şîrikayîteke ülkeleke xwe derûniştandin teznî wî dide weswî dide cîtê titê xwe dixebişta wî divê ev zilame ev baş e ev qenc e binêrin Kemal Kılıçdaroğlu tiştekî wiha li HDP nekir ne qala wan kir ne gotiya wan kêdekê min in zilamê min in hevalê min çikî wiha negot belê Bevê tiştê gote got bi hatina min got wê Selahattin Demirtaş bê berdan got wê bê berdama tişte gote negote ama wek Kemal Kılıçdaroğlu şerm kir ku navê wan li cev xwe bidir nivîsandin yani bê şermê dît yani ev yek ya doya jî ji bo hilbijartina şaredariyê ez dixwazim ez hermekî kem de beriya vê vekî 10 sal berê wextê Osman Beydemir serokê şaredariya Diyarbekir bû qala piskirekê Diyarbekir kirin gotin ji bo çê piskirekê Diyarbekir çareser nakin bajarê Diyarbekir paqij nakin rêyê çê nakin kolanê çê nakin wî ji vê milletê vê tiştê hem gote got hûn raya xwe nadin xîzmetê hûn raya xwe didin fikrê me ji me xîzmetê nexwazin ev peyva Osman Beydemir e millet vê peyva pir bi millet giran hate yani erê millet wek nêzî xwe dibîne ev partiyan ji bo wî dengê xwe dide lê millet vê fêm kir ku ji vana ji bo kurmanca ji bo heremê çikî dernakeve binêr wek we niha gote yani namzetê wan ne kurmancin di nav kurmanca dernakevin û piskirekê kurmanca nizanin ama tu dinerî ku derkevin pêş millet dibe em ê çaresariya kurmanca piskirekê kurmanca me çareser bikin yani îro tu ji nav kurmanca derneketî tê çawa piskirekê wan çareser bikî tu çanda kurmanca dûr ketî tu ji dimanê wan dûr ketî îro serokê HDP yek hebiyan kurmancî nizanin yek hebiyê wan di nav yani tê çawa piskirekê me çareser bikî tu di malam rûnan iştî tu di hewşan mezin nebî tê çawa zanbî ku piskirekê min çi ye tê çawa çareser bikî millet îdîvan çi dibîne binêre hilbijartina 2008 de 6 milyon insan dengê xwe dan HDP 6 milyon insan divê hilbijartinê 4 milyon û 800 hezar insan raya dengê xwe dar wan tevî ku hilbijêr zêde jî bûne zêde jî bire hilbijêrê ê ku ji 18 salî berjortir 4 milyon û 600 hezar insan ku nû raya xwe dan tevî vê jî raya wan 4 milyon 800 hezar girti wan mesela Urfa'yı çi digotin digor Urfa em ê 7 heva dixin deket çara zû dixin li Batmanê ev quretiye wan yani heqîqeten şeytan dahi aciz kir yani digo em ê 5 heva dixin yani digo bir kesta û qala xwe neke hine Xwedê Teala çawa kir pozê wan firikan 2 heva ji wan sente kekê me yê Serkan Ramalî deket elhamdülillah hemd Rabbi alemê de yani de ev quretiya wan ev li ser jor li mêzentiya wan millet êdî millet aciz dike îda ew ji vê ditirsin ew dibe divê hilbijartina ya pêş de ku ji bo şaredariya bêkirin yani niha ev ketî ev agîketiya wan ew ê çawa be yani wekî kekê Abdullah got vekî ji bo vê xatirê şerê xwe ê di nav xwe de eşkere nakin diveşêrin vedşêrin ama em dinêrin em dibên ya Rebî ki insan ku qenc be tu hezkirina wî têxê dilê millet li ya Rebî ki insan xaîn be ki insan ku ji vê milletê me re xîzmetê naxe
يا ربي تريوان الرش تنشان ملتي ما بدي تنشان قلي ما بدي ويا ربي تحسكرنا خاينا جدلي ملتي ما دخي يا ربي آمين. حقيقة أم ملتي ما اتحاد حتى نها جي كماليزم حتى نها يعني أم دنيرين حتم هاتي أجقاندن هاتنا تنكرن يعني قلت لك وان تنانه زماني وان تنايه حقات وان تكرن واري وان اثر عدي ابن عديش تتوان تيسندن دس هاتي ناموساوان يعني پر عدي حقاتي مزن لبي ملتي ما يكون مانش کرنه لبي ديرو قاده لحقيقة أم ملتي ما حوجية كو هنك دركفن ما في وان بدن وان ببن دنگي وان ببن اوكي وان يعني ملات في هيفيه رايح ودوان بود بكي وانا ببن دنگي ما بكي هيفيه ما هي كو وانا ما في ما جوان بسينن لأم دنيرن كو وان إنسانا بون نامزد بيف ما في ما يكرمان جاجبي باكرن دنيرن أثر أوفاي بيشتغل بدو دقة بريمن بله كلام كن يوان نامزد أورفاي يك حبي منديتي هاتي أورفاي ناس نتعزيا ملات ناس نبسكريك ملات بسكريك نت شارسر نگوتي سري وديشي بيشتا وديشي نگي وديشي چه بسكريك وهن ريوه چاوانه گنده وچانه ارتيكا وهي آبا وهي تشتكي في ملتهن نپرسينه و تشتكي شارسر نكرنه يعني باشه من يعني بله وكي شش هفت دقيقه من ماهر میوانه کی من 3 دقیقه جی ام ویجد زانن ماسه ششالی شخوا بزختا بزوری پیش ود چو يعني حتى ما ویجد گو کو اف سیستما کو آنها آوا کرنه يعني سر ماسه کی ده 6 کس 6 پارتی خیلی وان دوجی منصور یواش و اماموğlu خیلی وانا Ümit Özdağ cihat و HDP cihebu yani emtkarın derxin seriya dahaji yani ev sistemeke uha ku dehil bijartine de serkeve u werin ser idare ve çava devleti idare bikin evya tırseki bu deli milleti da lewra ev şeş seroke partiya her yek dengeki ku jwan derid ve şeş deng jiber ve hilbijartin qadiya bi ser neketin anha edi bahsu qala ev sistema ku me ava kirbu ne sisteme ke baş bu brasti mezanı bu ev sistem ve peşveneçe ve ha ne bu şo ev vekile ku mestendiye şo hakkime bu ايدن دبي ناك رايوان شبون يعني وها لهمبري هفن اك بيانات ددن كي عبد الله اتفاق ملتي ياجي او معسير شش آلي الجور بيشروجي دا ودي صاد كاربن بهفدور رونين ياجي سياستك وها باجون وملت نفيجش خم في سياست جرب عندبو اي دي ام في سياست نأولنه يعني الجور ما اف 6 kürsi ya da 10 kürsi aslında ev kürsiyana işi van hat kazandı. Yani vak mugoş bu hilbijartinik belki peşvaxt belki heremi de duhazın zede gavna ya da neziki hevbikin fakat hem şeyler iyi partiyede çünkü iyi parti bereci bedili bu fakat ev tablo diu peve derayı iyi partiye malumete kem bunu yarayı perdaketin şeyler dedi HDP iro hem rayevi daketin, İyi Parti daket, HDP ji daket rayevi, ev siyaseta günü karmeşin. Aslında helal CHP'de tüledinlere, CHP ji rayevi derket, ana milletvekiliye güttü, giderhe deva gelecek bu saadet guatü bin milletvekiliye ve jinamin, bu parlamentoya jide pır zayıf bu. Şiberli siyasetik bir rengi ne mümkünü gibi meşe. Fakat şimdi bir ajı bir ayfatı, şehela iktidar ejide sufasını yapınarım. Aslında iktidarcı gerek diş gibi binet vederadı. Hatta ıskarım veya bibejim hareketi İslami, cemaati İslami gibi pişkiriya Erdoğan kirin. Rasta gerek ev diş gibi binin. Yani muhalefete tekot dişlik diye evya nameşi fakat şehila dijidi iktidarcı o ev cemaati İslami ki hakikaten xabat hoşçuk kirin o di serukomar kirin. Serukomar avanaj gerektiği bin. Evet çebibinin öne bir ay Fatih. 5 milyon insanın horten
چون رای خو آوت نوره اف 5 میلیون شبو چی به پرانی هلا چپگیرا گرتیه 21 سال AK Parti de iktidarı değil ne var? Şehirlerde de aslında peşyaf hareketi İslami cemaati İslami jibe buye. Şibu çetem korte nüh nesli nüh pişgiriya çepgir adikin ve nokta lugor kanaatamı tamamı hareketi İslami ve pişgiriya Erdoğan kiriye lugor ve gavke bavejin. Yani duvarı perverdeyiye de hakikaten cuane me خورته me gmaneviyata wan gnexurt be o eme ben gavni dvi waride ek van kesana eğitim ke gnedin wan yani mamoste me ge hakikaten kalitak wan dernek yani fabrikak şve dernek ev belki 10 salede dehil bijartin ede ev hela rast yani ev megon neslinu bilhassa ev bajare me gneziki sahilaye biray fatih Tüdneri pişkiriya kedikin Kılıçdaroğlu hatta veya bejindi ve hayata me avan kesana ben peşaya begirtin işte şela AK Parti şela Sero Komar Erdoğan'dı uç bu hareketi İslami yani va ben salede me kazanç kireme herim hal bedin Türk va amna vejin gerek önce beklemaniye bir özellik biliyorsun. Yoksa vakte god yani döndüre Millet İttifakı siyasetlik bir rengi diz bin arake لگور خو از لب نماد میشه. باش که سیفالدین از پیامه کی بخوایم و ها دورا گوت نبدموه روزنامه‌وانه کی دوی منج رایداره کی پارتیا دوای یا علی بابا جان پرسی مگو و چوا به اوقا رای هندک اوقا وکیل ستند بدست خست او جی وها برسوام دایه ticaret tişteki vahaya dve me ticaret ekir ticaret amacı me vaha kazanç kir Ligori ve peşeroje da hem partiya devayı hem ya gelecek hem jiya saadeti bvan pırsa ve servanda CHP hezedetir ne rahne kirin ve lewra rojnamavan ve etpersin hedi اوی وان نیزی چل وکیلا دهنک پولیتیکای خوده نیزی آخ پارتی بین خویا کرن نیزی سروکمار بین خویا کرن دهنک قانون داوی پشکریا آخ پارتی بکن لورا فکریات خوده نیستری هفن اوی اف چه تاثیر بکل سر و تکریا وان yani ve hoş ani zaman yani kutuştaki deste Kemal Kılıçdaroğlu hebiye kuldori civandın işte gecesinden senden. Jinhape tişteki ve benderin ki besin heyetine ve tesviye heyetine ki kuvvet tesviye tenabe tişteki tesviye tenabe ve bedatan havatiye me hayabe deribu hatta mefre derbaskır meştek bu qalo tqalimey temezlimey ve mefre qadan di orta qilib. Bale. Yani ben insana hakikaten emrinlerin kesayata hoda ne kunezi CHP'ne beter ne de AK Parti'ne ama de bejavandiya hoda de menfaata hoda emrinlerin vak ilo re de Kemal Kılıçdaroğlu ditne de ben ancak em week em karım habegin tiştefa ne ki mafefa de vedere hayaceki re meşandır Levaki ki cihan paçacı vi got evci endamı yaki İYİ Parti je gotun ko masa şeşpe devam kına ki ego bijate pe qadiye hükmü. Qadiye ego böyle. O da qadiye. Yani hakikaten emdenlerin iro masa şeşpe cihuru jigra kes kalnak yani kes nabece ame lahdu bejevin ame tişeki bidin millet yani misalen me İstanbul avakir, me Ankara avakir, me İzmir avakir, van bajarek me avakir, eme bajar derece avakir, çünkü o hiç tesevan neyi. De Turevan de ser avakına bajar tişek neyi. Yani çar salı de ser elbijartine mahari de çune şaredariya jî tişteki destatine. Yani serkeftine ki kubidin peş milletetine. Yani hev put şeklinde, yani heykara şeklinde, hatta liceki haşe cemaati
heykeli kere çekir yani. Şaka acayip yani. بله Heykeli küçük şey dikin, heykela şey dikin. Yani karu işe ve tane yani. AK Parti dibe me para çekiri, me re çekiri, me fabrika çekiri, me bala para çekiri. Karat şey hoştu ki. Vana radmin rudnen dibe me heykeli ve çiçek çekiri, me pencah heykel çekiri. konser rastlıkın Yani milyara konser hadidin yani 380 milyon 380,000 de yek hünermendekiş bu konsereki yani. Yani Lugorvan hünermende. Aslında Lugorvan'a çekiyor. Yani kesaya da 5 kuruş para nakı. Ama sırf hatır ki korteme bal bu günahkari ve dükşine sarıyla mezun ki dibet hünermendi, tu qanci, tu sazmendi, tu evi ve sapı ve dükün o peri kujmenet kum kanat khim bilkavi dibet darabe çant çtaj merdehi. Bale. Yani misalen ev önce Avrupa van hatın doğal sanat cedvecin, le parka marka bak dans figürü çedikirin. Bale. Hareki pırdan vana. Yani bu anda Kenyan yani bu bana çıdıkın yani. Ben şu an hiç yuvan peymek diye. Baş. Yani perimette ber hava davicin bana. İle koletara meşerrevan muhafaza inşallah. İnşallah milletime ki civana hizmet yapıp denge khubduwa. باش مالا واوا مگو هلبجارتن قدیا امی قسم کی دی وگرن روجوا ترکیه لبلی براستی سرکومار اردوغان سیاستمداره کی وها جیره چارده گولانی وقتی پارلمانتوی 28 گولانی پارلمانتوی و بدست خست سرکوماری بدست خست گو من تعلیمات دایه ایشف ام دست بخباتا هالبجارتنا هرمي دكن يعني وها خويات كم هي هالبجارتنا بيش تجي خبر بدن كي عبد الله مالاوا خدي خير ومازم كي سيفتين سلاوي خام جردشين بله مالاوا جي الله عليك السلام عليك السلام رياضي تماشاوان هجا ام هاتن داویا برنامه وکی کمگو گاوه کدن و حکومت بی آوا کرن و ناوی وزیر عمی ایدی هیم بکن لبلی ناو برنامه مده اف ناو هی آشکره نبون ساعت پیش امی جیدی اکرانا دا هیم بکن حتی هفته کدن بمینن خیر و خوشی دا امانت خدا بن